hêja, ruxmê ku dagirkeriya Tirkiyê bi balafirên bê mirov niha li derdora bendavê te digere, lê gelên berxwedêr, gelên qehreman, gelên fedekar bi coş û heyecaneke mezin li ser bendavê kêlî bi kêlî dibêjin heta kêliya dawî em ê parastina vê bendavê bidin, em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokrat Esedê. Bi vî rengî ye coş û heyecana gel ku niha li bendava berxwedêr, bendava Tişrînê li ber xwe dide. Ya bo tu çi dibêjî? Berxwedana Qesedê. Em hatine bi derê ber bendava xwe. Em bi xwîna xwe, bi qiçikê xwe, bi zarokê xwe em hatine. Heta dilopa me xwînê heye em ê li vi derê birjînin. Em seda xalan dikesî. Bendava ava me ye. Em ji Efrînê hatin, ji Efrînê em hatine vi derê li benda xwe xizin xê bikin. Her bijî qeseda me, her bijî gelê me, her bijî qeseda me. Her bijî ya bo. Hûn çi dibêjin? Em dibêjin her bijî ji qesedê re û heta mirinê bi werin û em ji Qamişlo û Efrînê û Kobanê û hemû derê bi Kurdî em hatine ba we. Ereb, Siryan, Kurd hemû yek. Her bijî! Seda xwe biparêzin, seda Tişrînê, seda şehîda biparêzin. Em hatine piştgirtiya Qesedê bikin. Em hatine ji bo ava xwe, axa xwe û ji bo kehreba xwe em li vir berxwedanê dikin û em ê berxwedanê bikin heta ku em seda xwe û şervanê xwe heme azad bikin. Em ê li vir berxwedanê bikin. Em ji seda xwe narin, em ê sedê biparêzin.